Berbijare Partiya Kumariya Gel Ekrem İmamoğlu, piştî desturnameya xwe ji bo bajarvaniya İstanbulê wergirt, îro li Maltepe mîtîngeke bi navê hevdîtina destpêkeke nû bi beşdarbûna de hezaran kesî pêkanî. Kesên tev li vê mîtîngê bûn, bi duruşma eger İmamoğlu hebe, çareserî heye piştgiriya xwe careke din anîn ziman. İmamoğlu di mîtîngê de axivî û got, li İstanbulê bajarvaniyek nû de server bibe û li İstanbulê demokrasiyek nû wê server bibe, wî got. Her wiha di rojeva İmamoğlu de êrişa li dijî serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ji hebû. İmamoğlu got, kesên ev êriş pêkanîn ne welatiyên me ne û biryara êrişê ji hin cihan standîne, wî got. Laliyeke din, CHP-yên tev li vê mîtîngê bûn, di rojeva wan de hilbijartinên xweciyên İstanbulê hebûn. Ji ber ku Partiya Dad û Pêşveberinê û Partiya Tevgera Netewperest ji bo hilbijartinên İstanbulê werin nûkirin, serî li komîsyona bilind ya hilbijartinan dabû. Welatiyên beşdarî vê mîtîngê bûn dibêjin, şaredarên nû Ekrem İmamoğlu ye. O dibêjin hilbijartinek nû ji bo bajarê İstanbulê dijhiquqiye. İstanbul'da li İstanbulê nûkirina hilbijartinên şaredariyê bi awayekî hiquqî nepêkan e. Eger ev yek bi hukmê zorê were kirin, ez bawer dikim ku ne tenê li Tirkiyê, li cîhanê jî hember AKP dê bertekek mezin çêbibe. Ji ber ku gel bi bîna xwe ya azad di hilbijartinan de weke şaredarê bajarê mezin yê İstanbulê Ekrem İmamoğlu hilbijart. Eger hilbijartin were xwestin ku bête nûkirin, li Tirkiyê demokrasî dê xelas bibe. AKP'nin en baveriya xwe bi gotinin AKP û MHP'ye naynin. Divan hilbijartinan de mirovan dengê xwe bi karanî û Ekrem İmamoğlu jî kazan çıkır. Em pişkiriye dedin İmamoğlu. Em nahvazın hilbijartinek nu vere kırın. Hemu dadger u dozger de destin wandane. Eger bi hükme zor u zekhti nebe YSK nikare bir yara hilbijartinek nu bide. Karar millet kararını verdi. Gel bir yara khuada İmamoğlu hat hilbijartin. Az bawur dikim ku itirazin ittifaqa gel nahin kabul kirin. Mitin hatta evara derengi devam kir. O girse be pırskrek belav bu. Men botani. Denge Amerika, İstanbul.